Krîza avê li bajarê Hesekê dest pê kir piştî dewleta Tirkî dagirker û çeteyên xwe destê xwe danîn ser bajarê Serê Kaniyê. Ew bajarê Serê Kaniyê ku miheta a Elok lê bû ku mezdarê yekemîn bû ku ew ava miletê Hesekê ku jê dihat. Piştî piştî çeteyê ê Tirkî û çeteyên xwe destê xwe danîn ser Me jî berê xwe da menahilê xwe li Şemoka. Menahilê me li Şemoka di riya Sahricê Menî yê saziya avê ya Hesekê ku me dianî ku me bela dikir li taxên xwe li miletê ê Hesekê hemî ye. Ê li vê dekê li me dî ê nû avê menî ê bîra ê Şemoka jî berê 670 av tê hebûn. Daket ji sedî aneka 30 avê 70 vala yê. Li vê dekê Rêveberiya Xweser berê xwe da projeya a Fûratê, projeya Fûratê ku a şikev di hebû. 2019 de Rêveberiya Xweser berê xwe dayê û 2021 kir xidmetê de. Kit xidmetê de ev projeya Fûratê me jî berê xwe da projeya Fûratê, me li vê dekê me keşif kir ser xeta a projeya Fûratê. Yekê heyva hefta de taban vê heyvê de me dest pê kir. Û me av giyand Hesekê, lê vê dekê me li Hesekê jî bela kir, me bela kir a ku dexa tecrîbî bû. Ku ê jê fêde dikin li li bajarê Hesekê pênc taxên esasî bûn. Pênc taxên esasî ne Xiwêranê, Salihiyê û Telai'e û Ezîziyê û Miftî jî ew jî jê îstîfade dibin ji vê ava vê projeyê. Do şevê çûnî jî me tecrîba gelekî baş kir jî li vê dekê me da taxa a Merşo, me da Sînaa û me da heta Godigê teqrîba Sûkê cem camiya mezin jî av gihişt wê dekê jî ev jî cara yekemîn bû tecrîba gelkî baş bû me da miletê xwe li wê derê û got taxê gomenî ê got ne Mistefa teb'en 620 miletê Hesekê fêdê dikiş vê ava vê projeyê û ê got îstîfade nake em menahilê xwe li pêşiya saziya avê me pêxistin ew jî bi riya siharîcê ê saziyê re em jî 36 sarîcê me hene me xistin xidmetê de taxê ne Mistefa got em bi riya sahrîcê xwe re em avê digênê. Ava a projeya Fûratê çar mihetê me li ser hene, stasyonên me li ser hene. Çar stasyonên esasî ne. Em karin wan jî bînin nav. Siwere, Elweyê, 47 heta digê stasyona a Tesfiyê a Ezîziyê a çara. Li vê dikê stasyona a çara a Ezîziyê li vê de di merahilê xwe nî Tesfiyê re hemî derbas dibin. Klorê, Fehmê silfat jê re dibêjin ew em karin bêjin şeb be. Li vê dekê piştî wê diri remlê diri ser remlê bin van remla jî felatir hene felatira dikeve û diri xizana menî a ava a paqij a neqî em jê re dibêjin. Taban ev avaya bi saet tê tehlîlkirin jî. Ji bo miletê me jî di vê baweriyê de bi tê tehlîlkirin û em didin miletê xwe ava gelkî paqij û baş e. Her taxekê ku em didênê taban em ê bêjin wê jî her du ro roja siya em didin taxekê ev taxa zêde bûyê bû her sê ro roja çara wê bigê taxekê. Taban dixa me jî ji pênc saeta heta şeş saeta istimrarî cem me ji stasyona a Tesfiyê a Ezîziyê em didin van taxa. Kemiya ava ku ji Mertê ji ser projeya Furatê ji Mertê ji şeş hezarayî heta 8000 mîtr mukaeb her 24 saeta ev av digê me.